Carekî cara rehbendê bavê hazir û guhdara yê me jî yê we jî. Got carekî camêrekî feqîr bû, kurkî ji xwe re gavanê gundekî bû û kurik vir de çû, bavî vir de çû, wir de çû, got ya Rebî kurê min hatiye jina ez jê re yeke li goriya xwe em jî feqîr in, feqîriya me qebûl bike. Got rabû hineka jê re got gola li vî gundkê he Qîzeka gavanekî he zaf delal e. Rabû çû xwest anî Rebbilalemîn wilo çêkir. Ev ji hermeta he bi hemil derket Xwedê Teala ew jî gavanê mehelekî ye yê şehre Xwedê keçikek dayê. Du roja sê roja rabû gote zilamê xwe got hema Silhî kav germ ke mê serê bebeka xwe bişûn, serê wê şişt, pêça, kire dergûşê. Mêrik jî heta wilo gava mihelê garan gayê xwe çêlekê xwe berdana, wê jî çû dana hevdu got hat raşte torkê xwe got bi xêra xwe vê avê birjêne enke rabin bi ser xwe. Mêrik raşte teştê bir, kirine kirav jê derneket. Hat raşte kêrê jinkê gotê çipkî, got wela av jê dernayê tê de me ye bi weke bozê, heme zer dikê. Rabû derxist anî jinkê lê mêzan şeq jê çê got de hema behre fironê belke sê çar nana bidine me. Mêrik bir çû got xalo qewet bê merheba virde wirde, got xalo haş te re vî de mirî. Ka çar nana bida me? Got henekê xwe min dikî. Got çar nana? Got ez ê vê dikanê bime to, vê dikanê bidime to, vêga ser te jî tapo kim û ez ê destmala te dagirime ji nan jî. Lê belê quweta min dîsa nakî, here ba zêrçî. Çû ba zêrçî, zêrçî got, got tevşikaniye, got wela min li çolê dîtiye. Got ji va hene, got wela belke hebine. Ez lê negerame got hebê ji min re bêne. Mêrik rabû ser xwe dibê heft dikan ser mêrik tapo kirin û dev ji gavantiyê berde li va bigere. Got belê. Rabû hate malê çûn destmala xwe jî dagir ji nan bir çû. Jinkê got te ji ku aniye, te ji fironê dizî, te ji ku dizî? Got helmet oxlim zengîn bûn. Got çawa zengîn bûyî? Got Xwedê hal û mesele ev in, zêr derket. Ê got helmet ez ê çûme herim îro jî herim ber garanê, dewarê xwe bim herim, xelkê berdaya eyb em ji dev ji dewarê xelkê berdin. Jinkê carekî dê rabû av germ kir û serê dergoşka xwe şişt. Hişta wê dê jinik nexweşê nikarî rabê birjênê. Heta îvarî mêrik hat dîsa wa bi teştê de meyaya ba qalib şeq û şemal jê çê zêr e. Rabû mêrik hat got dîsa çêbûye got herme tu wela bi Xwedê bor kes hew çime ber dewarê xelkê. Ê got nexwe camêr şevaqê zor rabe bêje bê ji xwe re fitokî tiştekî bidiyê neçe. Rabû gazî kir got Xwedê pîreka min nexweş e, nikarî herê cereka bimênê, dergûşka me heye û ez naçime ber dewarê we, ji xwe re gavanekî bigire. Neçû ber. Dibê mêrik av kişand, rojê du cah sê cah serê bebekê diçûn û dêxine dergûşê de Dibê zêr odek sax dane ber qalibê zêra. Ê newêrin bêjin jî ka dîna ka heye danîne piştika xwe de rabû ser xwe çû ji xwe re xanî kirî. Xanî kirî, dikan kirîn, tişt kirîn. Heta wilo hinkî serê keçikê dişûn guh didine keçikê. Dibê Rebbilalemînê mezin lo kir keçik jî roj bi roj a. Keça çê rûka ya mezin bû. Mezin bû, divê Siltan ji Stenbolê derket, gênc e, gote wezîr, got babê min çawa çêdikir, ez jî wilo çêkim. Wela babê te cilê derwêşa li xwe dikirin û me erbane bi hespê xwe ve dadiliqand em şehra digerane nava şehir çawa ne, qene em pê zanibin Wê me didît û min jî yas dikirin, bi dahtana malê bi cenokayiyê, qenciyê, xirab me ji hevdu nas dikirin. Çi heye çi tune, kî vê kêferatê dike, kî temîzlikê dike, kî nake, tev siltan bû. Ê got belê, dibê çûn, keçik jî kê serê xwe kiriye, nahêlin keça we derkeve ji derve. Dibê sewil û milê xwe daniye ser pencerê, destê xwe daye ber rûkê xwe. Pora keçikê hingî dirêjî hatiye nîvê qesrê û şewq û şemal jê diçê. Dibê Siltan jî halo lê meyzan lê meyzan çawa çêbû hespê Siltan wilo teprap jê hat, dibê berê keçikê ketê çav û biriyê reş dikin şewq ji wecihê wê rûyê wê diçê û Siltan çavê ket çav keçikê ket hingî xweşike delal e dibê bayilmî ji bo di hespê de hate xwarê. Dibê wezîrî û yê milê rastê û yê çepê jî her du jî pê re ne raheştnê Got xweyê malê jî derketiye devê derî. Got bira xêr e, çi bo jî? Got wela dilêşeke şêxê me heye, xalo zina te hebê mê bênin xênî. Got bênir ser çava çawa kerem kin. Mêrik birin çûne xênî qolaniya û vir de wir de û tişt û mişt li devroyê wî kirin. Hişê wî hate serê wî heta wilo jinik jî misafirperwer e. Ji we re firavîn hazir kir û çay û qehwe û heme ber hev re tişta dikişînê ber wa. Got wezîrê milê rastê gote mêrik got bira tu çi îşî dikî? Got wela elhemdulillah şikir ji Xwedê re îşê me baş e sê çar dikanê me hene û min dane ji xwe re bi kirê û û ez jî bi Xwedê min zehf feqîriya dinyayê dîtiye lê vêga elhemdulillah baş e di roma min. Got xalo bokê te qîzê te tune? Got wela qîzeke me heye Xwedê rehmkar rojê nedîtiye me neştiye derkeve ji derve. Got çima tu nahêlî? Got Xwedê hingî qîza min xweşik e ez dil nahêlim me derxime ji derve. Hingî serserî û berdûş û tole û tajî zehf in ez nahêlim qîza min derkeve ji derve. Mal daye heta Xwedê Teala nesîbekî serve bike kurekî camêr e ez naxwazim qîzika xwe bidime berdûşa. Got xalo vêga em ê tiştekî ji te re bêjin ev ev ê vêga ev siltan ev gencê he bavî ço rehmetê me kurê dewsê kiriye siltan ez jî mizî wezîrê milê rastê me ev jî yê çepê ye. Û bi xwedê em hatine teftîşa dinyayê em şehir şehir digerin dibê keyfa wilo keyfa bavê keçikê hat got ya Rebî bi xatirê qencê xwe ke bibê nesîbê keça min keça min jî bê nesîbê wî. Vê keçikê ji derve nedîtiye. Divê rabû got welleh hema tu bêjî çi em ber te sekinîne. Got qey ez hewceyî malê dinyayê me ji dewla serê rehma Xwedê û keçika min Xwedê Teala nesîbê me fereh kir Xwedê ev keçik da min nesîbê me fereh bû vê keçikê re. Xwedê ez gavan bû. Hal û diroma me ev bû ne ku yanî bi serê keça xwe şiştiye û bi zêr jî porayê têne xwarî jê re nebû. Got vê ca dilay li keça min hingî xweşik e û nesîbe me jî pê re fireh bû Xwedê da me. Ez jî dixwazime dereke wilo xweş ez keçika xwe bidimê de ka ser xêrê bê em ê gazî keçikê jî kin. Divê keçika çû gota keça xwe got keça min qehwekî çêke. Siltan ji Stenbolê hatiye teftîşa dinyayê, qehwekî bêne gênc e. Belkî hema Xwedê kir hûn bûne nesîbê hev. Dibê keçikê jî rabû çû qehwek çêkir, anî, çav çav Siltan ket, Siltan jî hingî gêncekî xweşik e, levhatî ye, çav û biriyê reş dikin. Tam li derba qîzikê ye. Dibê qîzik çav pê ket be şişî, kurik jî lê meyzan. Hingî keçik xweş dike niza li ku dayê meyzênê. Divê wezîr milê xwe li milê da got bez lê meyzêne. Divê ge dîsa bayilmîş bibî em nikarin em ê bêjin çi. Werhasilê divê hevdu qebûl kirin li wê dê gustîl kirine tilya da mêrik got ah gustîla we her dike jî ji aydê me. Çû çarçiyê herkî navê we li ser danî anî yek kire destê sultan de yek kire destê keçika xwe de got ser xêrê bê. Ti kengê hatî xeberê bide me berî qenim dîsê roja keçika xwe hazir kin. Got ser çava Siltan çû nava bajêr gerha û carekî dî berê xwe da Stenbolê çû hingê keyfayê tê ji diya xwe re dibêje wela min qîzeke hal û xweşik ji xwe re dîtiye şewq û şemal ji wecihê diçê. Divê de kurê min ser xêrê bê înşallah Xweda ela bikê qismetê hev. Divê axir mehek tê ve çi xeberê didiyê tê dibê wela siba ne dizba wê sultanê werê dirgistiya xwe bibê. Ser çava divê me xwe heke gavan heye yeke reşe weke meymûna ye keçeke wê jî heye Lê vê wê mezin ên weke va zinciya ye, yeke çavbeqa, çavbeloqa, paqreş e. Keçik gote keça xwe, Keştek nan bi xwê stiriya û hevîr kir. Ne ser sêlê hişk û hala kir, evî jî camêrê qîza xwe bi şîr û piskûyîta xweyî kiriye. Dibê ya Rebbî qîzka min ji min re bi silametî bê. Dibê kire torkê xwe de gote qîza xwe tê werî ser filan kehnîkê di vê rê de tê li wê dê bisekinî, ez ê wê bênim li wê dê cilê de gişkim. Te jî dê lê vebime ji Siltan re. Dibê keçik jî li wê dê rûniştiye hatin qîzik siwar kirin birin bi xwe û xulamê xwe û filan bêvanê xwe ve keçik birin çûne nêzîkê bikine ser kehniyê got Siltan kejinkê jê re got Wexla got Siltanê min sihada te hebê em ê ser der kehnî ke me li vê dirê heye li vê xwarê ye. Em ê li wê dê destmêjekî bigirin em ê noke bi rê bikevine. Wî çaxê ne erebe hene ne tiştek hene ser hespa diçine. Ê got de baş e çûn wê derê sekinîn û ew keça xwe li keçikê hatin hevdu devê wê girê dan û herdu çavê derxistin cilê wê jê kir li keça xwe kir xeml û xêla wê qundirayê tiştê kir li gê wê de û keça xwe siwar kir çarçefayê lê kir û bir û çû û keçik mal wê erdê tana bin kir haska çiye feqîrê mal wê erdê pa çav çûne ji di bayilmî ji bo ya ew jî dixê yekî dixê vê berîkê yekî dixê vê berîkê diçe. Diçin dibê êva nava rojê gavanê gundekî diye çi qedirê ji gundê mala bavê xwe dûr ketine dewarê xwe tênê ser wê derê ser kehnîkê av didê bê keçeya xwe kam ji wê dê rabe dewarê pêl tekin ê dibê qez dibînim ez ê ku verim wila ez nikarim bilabtim jî. Mêrik tê lê dimêjzenê dibê Bismillah Rehman û Rehîm her du çavê ne tê de ne xwînê de bi rê de me avêtiya hê dîka çakêtkê xwe yê gavan lêxê bin serê jinkê de dibê xwe me li vê derkê ji xwe re raza ez êvarî te me malê tişt kudeyî nabêjî dibêje çi? Dibê gavan jî xwe li koşekî ji wa de tavêjê erdê heywanê xwe havîne daye mexel dibê di kevik têne ser darê. Dibê pirpira kevika ser darê disekinin. Tuwa mêrkê gavan jî çavî vedibê tê girtin tê tam ranesaya ew her du heywan xeber didin. Yê gavan dibê Bismillah Rehman Rehîm ez dîn nebim li vê derê. Dibê ya dê ev kî ye li vê derê? Dibê keça min Wela hewqa zengîn bû bavê wê halo bû wela pîreka siltana mehrkiriya siltana wê birana Stenbolê metkê hatiye vê derê keça xwe ji dêla wê çavê û keça xwe lê hatine ev çavê jinkê derxistine vê qîskê û qîza xwe ji dêlê vebiriye ka êdî wê çi werê serê wê xwedê zanê divê hedê dermanê wê tune divê keça me vêga ev gavanê hedengên bikira ev pelê tu wê tev jê bikirana hişk bikira. Û cihê destmêja wê jî li mala xwe eyrî bikira, destmêj bigirta wê dê gulê li ber destmêja wê çêbin, wê bê Stenbolê heta wilo bê payîz sir û serma ne gul hene ne tê, wê bê mala Siltan bê ez va her du gula didime bi çav. Wê guleke spî yeke sor wê pê ve çêbê. Wê ew bi nafiq ji keça xwe re bi kirê deynê oda wê. Wê her du çava bidiyê bixê nav avê de û vî giyayê jî kutê hûrkê bixê çavê de bixê tê de wê çavê sax bine. Wî çaxê keçikê wê riya xwe zanibê. Ê belê gavan jî wextê dengê wa her du dipirt çin. Gavan dibê ehda Xwedê zî ji vê keçikê re wilo bikime xayîntiya lê kirine metkayê. Keviyê pelê darê tim bi tuwê timamî dişerdênê. Û dê xê nav destmala pişta xwe de li wê dê didê tavê heta êvarî dimezêne wek keçik razaye êvarî berê heywana didê malê yê wa dewara tê keçikê li kera xwe siwar dike û wê pele jî didê hevdo dibê diçê. Diçê êvarî jinik mezênê bismillah kirotev ji kudê aniye eva kor û ev xwîn ser û çavê ve dibê herme ser û çavkê êvşû bûne. Divê ser û çavê jinik dişûn werhasilê bêjê pîreka xwe, pîreka xwe xev dike, dibê em ê çarekê ji vê keçikê re bikin guneha. Ev e nizanê ji kur e jî, metkayê hal û lê kiriye, pîlan lê kirine, bila tim û daîm li vê dergeha destmêj bigirê. Ev der sitar e, bila li vir destmêj bigire êşê te jê tune. Carê bewedê bila xêra me bî. Keçik destmêj digê her roj mêrik çê yê gavan çê cê dihê destmêjê hê dimêzînê we darek şîn bû. Dar şîn bû bilind bû bilind bû. Her roj diçê jinik jî dibêjê. Dibê xweha min ez xeberekî ji te re bêjim. Wila dergûşka we dihejênim lê belê ez ê qencîkî bikî çiqa baş e. Dibê ez çi bikim ji te re ka ji min re bêje welahî ez li ber emrê te sekinî me. Dibê hema te ji min re meterek av cerek av germ bikira min ê serkê xwe bişûşta. Dibê te jê re avê germ bikê dibê hemam bikê. Dibê xwe min wila ez nizanim hemam bikê de serê xwe bişûm. Dibê ne xwe têl kore ne weke xwe têl ku serê xwe bişûm. Dibê teştekê deyne ez ê teştê de serê xwe bişûm. Piştî tu birakê min ha ha halo bi ev qencî min kirine li min xwedî derketine ez dixwazim menfîetek wila bê. Wê dibê ya Allah ya Xwedê ka korê tê çi menfîetê bidî me. Wê dikê teştê de serê wê serê xwe dişû jê re jinik cilka tênê li xwe dikê. Cilkê wê dişû dibêjê dibê wila ve nextarek bêrîka bin kiraskê te de bû dibê wê nextarê bide min ew ji min re lazim e. Bavê jê re sindiq tillo tillo cil kirîne kirine sindiqa wê de. Dibê ew nextar wê rojekê ji min re lazim bê. Jê re jinik serî dişo heta cilkê dibê û destê digirê dibê û dê çi bê keçê korê wila ava te ji teştê dernayê. Dibê îşê xwe jê neyne heta birayê min werê. Mêrik tê dibê ji mêrê xwe re dibêje dibê camê vê keçikê gotiye li erdê serê xwe naşom avayê tev bûye qalib û tê de zer dikê. Diçê dertêxê jinik ji mêrik re dibêje dibê pîrek li hemî dere xeber didin ez naxwazim bibê xeberdan ava serê min zêr e ez dixwazim heta li ba te me birayê min ez serê xwe herû bişûm tu jî ji vê êziyetê xilas bî. Mêrik jî diçê dibê xilas hew çime ber geranê. Dibê xweha min li vir e û çavkeyê kor bûne û ez xweha xwe xweyî dikime ez naçim ber geranê. Werhasilê avê tênê rojê du cara ji keyfa jinkê jî tê, serê wê dişûn qalibê zêra dine ber hev. Rabê rojekê dibê çê şehr difiroşê jê re cilko milka tênê dikirê dibê birayim te çima cilik anîne ev cilka cilka ev ev besî min e. Heta dibê payîz gul bilind dibê bejnekê radibê her du gula diçinê Ya Allah ya Xwedê diçê dibê ev gul ne ne dinyayê de diqermiçin ne xira dibin ne pelê xwe diweşênî. Diçê de ka mala Siltan wî zamanî mesela vêga weke belediyê beledî seryas dike. Li wê derê cihê Siltana belî bû ev der cihê Siltana. Mêrik diçê dibê ez ez va her du gula didime bi çav gazî dikê metkayê dibînê dibê tu dî bi çav dibê erê wela xwe kem heye çav ji her du çava kûr e. Divê wela zêde dekev dem divê ev çavê rastê û yê çepê ye. Tu jî wilo bike berîka xwe û her du gul ev deme. Wê çêleyê wê sermayê gulkudê hene. Datînê û dê divê wextê kurik diçê wê derê cilê xwe de gişt dikê ji xwe li keçikê namêzênê, naçê nav nivîna keçikê jî eleqê xwe jê nayînê. Divê vî mêrkê ez xapand ve heta ez rojekî serê wî jê kim. Ew li ber ser bavê ser ber serê bavê sekiniye serê wî jê kê. Çima xayintî li min kiriye? Û bav jî dibêj xwe keça min li ba Siltan e keyfa wî tê vê de îro de sibe belke bênê werê vir jî. Heja kesî ji kesî tune dibê rabû gul anîn her du çav anîn got xweha min got kerem ke birayê min got wela ez dixwazim tu xwe dirêj kî ez çavê te derman kim. Ê got mektê ku de çav derman kî? Ji xwe ba hestî. Bûa hestî tiştek çavê min de nemaya. Rabê çê wa her du çava bûyê pelê tu wê dikelênê kê weke hewdelkê dikê cirkê çavê de çavê jî dixê tê de girê didê. Dibê bisekine xwe em heta êvarî tê halo bî. Dimênê wilo çavê girêdayî heta ber muxribkî çavê vedikê mêzênê wa çavê sax bûne dibê wela ez te dibînim. Dibê tu min dibînî dibê belê wela ez te dibînim. Mêrê sax dibê keyfa wa zehf tê wa jî her roj dica serê şiştine û vêca tu jî ji xwe re bikeve rehetiyê lê belê ez dixwazim tu herî du orê deware ji min re bênî. Tê çi bikî ji ûr? Got te ji min re bêne. Divê anî şişt, paqij kir, xirtikand heve dirût û danî ber ta li da ber tavê ziwa bû ki xwe kir û got vêca bi xatirê we. Bajarê Stenbolê koveya mêrik jî da pey gola tu tenê naçî. Got ez ê herim heyfa xwe ji metika xwe hilînim. Divê çû devê deriyê mala Siltan mêrik xwe lê dike nobet nobeta wê de ya. Dibê diya Siltan derkete ji derve bi kul û keder û axîn û kesere dibê dengê dehol û zirnê tê. Nivê keçelok rebeno tu li vê dê çi dikî here cihê dawetê qine tu têr xwarin bixwî. Dibê wela zarok li min dixine bi kevira dibê wer were rindiro. Ji wê deqê mal dixê hindiro de diçê dimezînê sebetayê jî li oda pîrê ya. Heh, ew jî rabê li ber sebetê disekinî, destek ji li xwe dikê û pora xwe vedikê û wara dêjê şemsiya xwe qesta nav dawetê dikê. Diçê dibê Siltan li ser xaniya wezîrî ew li wir in, ew jî çê li hewşê de daweta dengê defo zirnê ye, daweta kurê wezîr e. Siltan wê dibînê dibê Xwedê wekîl ev ew e. Ev ev ew e. Heta Siltan xwe diberdê çavê keçikê jî lê ye. Dema Siltan xwe diberdê keçik direvê. Dibê wela we dinya nedîtiye, defo zirne sekinê bê we dinya nedîtiye qey we pîrek nedîtine. Wî wela malê we li der malê me li wa derê he danîne. Min jî qesta nav dawetê kiriye. Hûn hûn çi de çima hûn hewqa li min dimeyzên delêxine jî li we meyzên. Dema Siltan tê xwarê dibe zê milê bigirim direvê. Diçê hema bi lezekî cila tavjê sindiqê û dîsa mifta xwe li tênê eyarokê xwe li xwe dikê. Tê dibe keçelok kes nehatiye vê dê keçelok dibe. Wela kes nedîtiye tu kî ye? Nabêjî Siltan jî ana tu kî ye tu neyekî dizbî ez xwe li ber mala Siltan im. Di li wa de digerê nabînî. Di roja wilo diçê ya sisiya Siltan dibê kesinê îro jî werê. Keçik tê de dikevê hewşê Siltan jî xwe li xwarê veşartiye keçik mezênê ne li wir e. Dema tê dikevê hewşê de dîsa milet lê dimezênê hingê xweşike hingî sibehiya qîzê wilo delal tune in. Hê dibê wilo dinya nedîtiye keçik derdikevê ji derve. Dema derdikevê Siltan hêdî hêdî li vê koşeyê li koşeyê dî xwe çê çû kete kûdê de, çû kete mala wa de. Siltan jî çû hê keçikê cil ji xwe nekirî bi bastikayê wî girt. Got ti kî ye? Roniş çêroka xwe giriya, wela hal û meselê me dike em ev in. Ew her du gulê oda te jî, her du gul jî li ber destmêja min ya piçûk çêbûne. Gavanekî hal û ez xweyî kirime û ne xebera babê min jê heye û babê min jî vêga dije ji xwe li pîreka Siltana em ji bîr jî kirine. Hal û me dikem hal û min dike he gazî wezîr dike dibê ecelekî were malê. Dibê heywanekî îşev êm nedinê yekî jî êm bidinê avê nedinê. Dibê lingê me dikê tavêjê yê vê heywanî û yê wî jî tavêjiyê wê û keçê heve. Divê deye avê deyne wir û êm jî deyne beriya birçî. Ew li xwe dide û li xwe dê hewa nîvî de dikê qet. Divê we halo li jina min kiriye min ev xayîntiya hewa li min kiriye te ço halo li ke pîreka min kiriye no keyfa wezîr tê divê aha veye boka min ya got min li kurê xwe mer kirî tu kurê min bûyî ez babê te gotiye heta te saxî tê wezîrê kurê min bî jî te çiqa wezîrtî ji min re kiriye Tê wilo ji kurê min re jî bikî. Û noka keyfa wa tê, eşqa wa tê, no keçike pîreka xwe dibê û diçê memleketê bavê wê, no dibê welav xayîntiya he me dikê li min kiriye hal û çavê min derxistine û ne av dane min ew nanê şor dane min û ez birçî hiştime û heta herdu çavê min jî kor kirine bi xatirê we min xêr û xweşiyê de.